Ez hatime Kapadokya, bajarê Nevşehîrê li Anatoliya Navîn. Ev der Avanos e. Ez ê niha ber bi gorê me ve meşim. Bajar ev der e. Dora bajêr tev avli. Şefeqê hêlmê jî li wê da balona difirênin. Ji ez wê manzara bedew bibînim divê li deverke wadê ha ser kaş kon vedim lê li vî milî dibê qedexe ye ji ber ku balon dirabin careke dî li va da dênin. Cendermeyê Tirka nêzika 300 lîreyê Tirkî ceza dibirê. Weke wî cezayê nexwin ya em ê xwe kine newalê de dibê newalê de jî zaf mar û tûpij kene em ê xwe li kêş girin. Niha ber bi xwarê ve dimeşim. Qederekî ji bajêr dûr ketim. Jandarma mêr bê were werê min bigirî. Şina çawa ava kirina. Xwedê ev der ji konvedanê re zaf xweş e lê manzara wê ez mêzînim. Me ev der neeciband. Xanîkê dî mêzînim. Ev jî kûr e me ev jî neeciband. Piçekî ji vir tûne reş bixwim. Ji tûyê sor. Destêm sor bû. Mek heqê min e helal ke. Heq ez werim li vir razim lê. Ez dixwazim manzara min xweş bê. Cihê ku ez ê razim binê wê vala ya. Ez ê li wê dabanî razim. Binê min de sêx. Qet yek, du, sê qet xanî heye. Bawer nakim cihekî ji vir xweştir bibînim. Ji ber ku hakimiyeta wî li her derî heye. Saet pênce şeveqê wa dest pê dikin ha lû balona. Çavê ha çû hey çû. Dora 800 900 milyonî ye seferek. Ya me ez vir dirûnim ji xwe re li ba dimêzîm. Ew ya li xwarê ne ji ba bilindtir im. Warê hespên bedew. Nirûmêzên em ê Em der jî ser riya Ürgüpê ye. Min dibînim manzara ev. Keviyarê em karin bisekinin werin. Hûn nikaribin 800 milyonî milyarekî bidin balonê siwar bin karin 5 milyona vênakê siwar bin. Nafirê lê manzara wê xweş e.